TV bînerên Badînan Saet bînerên êvara Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn geştine fêkudu ji bo pêşkêşkirina bernamê hewê rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rat bîtin mêvandariya kesanekê ne bijîn çend kesana bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya girêdayî bîtin em bijîn babetê rojê ve yan jî girêdayî bîtin zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rûk em rabûyîne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Eyûb Remezan, Rêveberê Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li bajêrê Dihokê li parêzgeha Dihokê. Anehiya Xwedê babetê me yê ev rûk he dê yê girêdayî bîtin bi vê rêveberiyê ve û kar û çalakiyên vê rêveberiyê ve ev rêveberiye çi diketin çend em bijîn tayên xwe hene li bajêrê Dihokê. Hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn anehiya Xwedê dê li mêvanê me hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî Şêne bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin bo her pirsiyareka ew hebîtin sebaret babetî dê gehîte mamostayî. Mamosta Eyûb dest pê kir tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badîna. Gelek spas bo ji bo vê delîvê. Zor zor spas. Mamosta em ê ji wê bi dest pê keyin rêveberiya hewa rêveberiya rewşenbîrî û hunerî li bajêrê Dihokê çend rêveberiyên dî em bêjîn ser vê ve hene yan em bêjîn çend tayên dî hene? Belê. Bêguman Rêberê Giştî ya Rewşenbîrî wekî bên qitaekê gelekî berfireh e. Belê. Ji komeka rêveberiya pêk têtin, çi rêveberiyên rewşenbîrî û hunerî bin li ser astê her qezayekê ku her nefsî wê rêveberiyên rewşenbîrî û hunerî li qeza hene, li her heft qezaya. Dîsan rêveberiyên bi spor jî hene di nav senterê parêzgehê de. Ez şêm bêjim nêzîkî 19 rêveberiyayê heyîn gelek du fermangehaka jî yê heyîn. Piraniya vê senterî de rêveberiyê bispor in, bisporiyê yê hunerî bi taybet û dîsan edebî jî. Mîna rêveberiya sînemayê, rêveberiya şêwekarî, rêveberiya şano, rêveberiya muyzik, rêveberiya senter û tîpên hunerî, rêveberiya keltûr, rêveberiya hunerê milî. Dîsan gelek rêveberiyên din jî bi ser ve hene ku bispor in û kar dikin di senterê parêzgehê de. Dîsan li ser sinorê her qezayekê ku ew ew bi hemî karê rewşenbîrî û hunerê re dibin li sinorê qezayê. Belê wê qezayê. Dirist e. Mamosta li va qezaya heve hewe ev rêveberiyên dî ev ê li gol çawa li vêrê heyîn hewe li wara jî zêde nekirîne. Mesela em ê bêjîn behsê Zaxo keyin. Rêveberiya rewşenbîrî û huneriyê li Zaxo. Hewe çawa evên ku rêveberiyên vêrê hey nimûne hunerê milî ye, şanoyê ye, niza heta dîmayê, hewe ew li wara jî zêde nekirîne? Nexêr, me li wêrê tîp û senterê diheyn. Dîsan me beşê diheyn di nav rêveberiyê de wî karî dikin. Lê ew rêveberiyên senterê dikin, serperiştiya wê pisporiyê dikin li ser astê qeza jî. Bo nimûne dê bên rêveberiya muzîkê. Ew tîpên muzîkê ev ê ev ê sinorê qeza heyn, dîsan bi serperiştî û bi hevkarî digel rêveberiya qezayê ew ê karî li wê rê jî dikin. Ji ber ku li qeza ta nuha renge ew ew bisporiyê ew kadirê bispor rengê pêtivî li qeza nebît. Eger paşerojê kadirê bispor peyda bû renge kar ser wê jî bête kirin. Lê li senterê parêzgehê ev roke kadirekî zor yê bi sporê peyda bûy. Ji bi hindê jî heta damezrandina tîp û tîpa jî her ser wî esasî ye peydabûna kadirê bi spor li ser astê wan qezayan. Zor can. Mamosta, 19 rêveberî ser bi êk rêveberî bin, rêveberiya giştî ya rewşenbîrî û hunerî li başê Rêdogê. Ev rêveberiye ser çi binema têne danan? Tu dibînî Pêdivî û fer e. Ev rêveberiya hebin çawa rêveberiyên hewe hene rewşenbîrî ya giştî mesela heye eve jî hebin yan eve hemî ew jî em bêjîn di nava vê rêveberiya giştî de kar bikin ne bi navê rêveberiyê tebîî navê rêveberiyê budcê xwe divêtin fermanberên zêdetir divên yanî karekê stafekê dirust divêtin wekî hemî rêveberiyên dî. Belê ew rêveberî seresekî Zanistî têne damezrandin. Dîsan ser esê mîla ew mîlakê pêtivî vêt bo hebît wekû rêveberî. Dîsan girîngî û pêtiviya ya ya wî xelkî an li wî cihê lê hey wê bisporiyê hebîtin. Nimûneyeke ez diînim ku girîngiya karê bisporî çi de ye. Eger hat tu em ser astê pizîşkî bere xwe deynê. Eger te li çareseriya suriştî Eger te te diktorek hebîtin hemî cismî wergirîtin yan jî van tibla bi tenê wergirît kî dê bi serkeftîtir bîtin. Tekîd ev ê ev ê tibla hemiya werdigirîtin dê gelekî serkeftîtir bît çunke dê foksa wî pitir bîtin û karasanî jî dê bo wî hebît ku pişte leşî hemiyê. Dîsan jî di karê hunerî û rewşenbîrî jî de eger hat û rêveberiya giştî ya rewşenbîrî bi tenê hebîtin û ev rêveberî û bisporiyê dê hemî hebin tekîd te ew kadirê bispor jî tu wa biya vedanawît. Bes eger hat û te rêveberiyeka taybetmend. Di karê sînemayê de hebît nimûne. Ew xelkê taybetmend karê sînemayê fokusa wê hemî dê li ser karê sînemayê bîtin. Lê rêveberiya giştî fokusa wê dê li ser hemî îxtisasatê dî bît. Tekîd neşêt wekî ew ê li ser sînemayê bi taybet kar diket wê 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 destkeftê dest ve bînin dîsa gihête wa derencamê îcabî. Zor can e. Ez gel te me sed ji sedê vê boçûnî bes tiştekê dî ye heyl vêrî mamosta. Yanî me ev rêveberiyê hemiyê teyn û gazinde jî her heye. Yanî li cihê cenabê te Rêveberê şanoyê meselen yê sînemayê yên gelekên dî gelek cara camêrin yên hatîn def me mêvan bûy. Yanî hemiya jî heqîqet gileyî heye. Gileyî bi çi? Neşiyayne diristahî peyama xwe bigihînin. Neşiyayne diristahî ew ergil ser milê we em bêjîn cê bi cê bigihînin bi egerên cuda cuda. Û cenabê te jî dibêjîtin ev e hebin baştir e. Rast e. Heker nojdarek bît em bêjîn ewî diya wî ser vêrî û tinê bît baştir e ku Hemî mirovî bît ez gel te me bes bo çî pa eve neşiyane duristahî bi karê xwe bikin. Ev ê pisyarê ez bawer dikem heger tu li serê heremê li serokatiya herêmê dest pê bikey heta tê te xwe muesseseyeka ji her hemî piçûktir jî dîsan dê ev gileye hebîn ku ew ew hez û xwastê wan heyn tekîd neşiyayne wê wê pêşkêş ken bo miletî. Lê ev e zivir te ve. Tu şêy helsengandina wan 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 rêveberiya yan wan pisporiya bikey Ser astê ew emkaniyatê li ber destê wan. Emkaniyatê li ber dest tehdîda hindê diket ka tu çend şiyayê serkeftî bî yan te çend şiyaya destkeftî bîn. Bê guman li goreyê teteluat û hez û xwastê xelkî renge nebin lê li dîtina min li goreyê ev emkaniyatê li ber destê wan van rêveberiya karê gelek baş tê encam dayîn. Nimûne jî eger eger hat û hîn min dixwast ku hîn wekû datayek li ber destê heba meselen va pisporiya di vê ezma malî de ku Ev e mawê nêzîkî sê sala ye ik dînar wekû bûdce bo Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî nehatiye. Bi tenê bi wan silfêt ku karê rojane yê îdarê pê tête kirin û karê gelek mezin ê dikirin. Çi li ser astê lokalî, çi li ser astê yê derve jî, çi li ser astê teswîqa roşenbîrî û hunerî, deha grûp yê çûne ji derve, yê ji derve yê tînayne virê, vîstavalê hatine kirin, karê gelek baş ê dihanîn, bernamê yê Yanî hewa agehdarî agehdariyeka êkser ser va em bêjîn rêveberiyên dî û va sentera û va grûpa heye. Bêguman wextê dibêjî Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî û ev ev rêveberiyê bi ser ve heye, tenê heleqa here serekî ya di navbeyna me wan de ew e rezemendî li ser çalakiyên wan. Her rêberiyeka ya ya bernameyek hebît ew bername wê dihêt ew bername dête pesendkirin şûnê de kar bi wê de bikin. Ew çên kar di budcet xwe de bikin, bi serederiyê xwe bikin digel fermanberê xwe hemî ew selahiyet wan ê heyn. Lê heleqa ya girêdanê di navbeyna me wan de ya hejmar êk ew e ku ew çalakiyê têne kirin ev e ji bo hindê ye ku wehda fikrî di nav muessesê de peyda bît, dîsa beralayî çênebîtin, îzdîwacet karî de çênebît. Çunke bê guman li ser astê rêveberiya giştî û dîsan eger bên ser astê Wezareta Rewşenbîrî ji bere xwe bidenê salane ji bilî ku ev ezme bi ser Herêma Kurdistanê de ev ezma siyasî û kartêkirinê tu yê aborî jî peyda bûn ser Iraqê û herêmê jî ev li ser astê plana plana wezaretê jî kartêkirina kirî. Eger ne salane li ser astê wezaretê planek tê dan, stratejiyet tê dan, ew stratejiyet tête xwarê heta digihête rêveberiyê yê bispor û yê xwartir jî. Ji bi hindê jî ser astê rêveberiya giştî jî planeka hey ku beşekî hey planê planê dida rêjîtin ew plan tekîd çite xwarê jî ji bi hindê jî vêt ew rezemendiya çalakiya tête wergirt ne weku weku şêweyekî merkezî ye ku merkeziyetê bi hêz bêxîn lê bo hindê ye ew stratejiyeta ser astê wezaretê çite xwar bigihîte xwartir jî. Cenabê te behsê em bêjîn nebûna em bêjîn Nesiriyê kir ku ev e çend belku nêzîkî salekê em bijîn ev e bo hewe nehatiye û kar Ev e nêzîkî bêje sê sal e. Belê ev e sê sal e. Belê. Kar pa çawa bi rê ve çît mamoste heger ev e sê sal e hewe kare wernegirî. Yanî meq tu bêjî kar bi hindê ve bi rê ve biçît ku dahatekê besît li vêrê bêt yan dahatekê besît vêrê yan senterek bi xwe hindeka li erdekê bînî çimku gelek cara li vêrê dibêjin yanî belku hindek kesên dî hene harîkariyê dikin nevêtin ev Meselen senterê hunerê milî ne we negotiyên bes meselen ew hin kesekê heye heş hunerê milî diket nevêtin lawaz bît pê çêd bît lê re bîşte xudanê senterî eve bû te hinde pare da bes tu nerawestî yanî meqûl e em hêviya vê bijîn. Bi dîtina min min gileyeka li ragihandinê bi şêwekî giştî heye. Dîsan gelek rêxiraoyê dijî evê karê helsengandinê re dibin. Dîtina min fer bû wekû bernameyek bernameyê hewe gelek bernameyê dî û saziyên dî yê di ragihandinê Li ser wê karî rawestin bê emkaniyatî çawa kar tête kirin? Ev e pisyareke gelek ya cihê xwe de ye û dîtina min vê paşerojê li ser rawestiyan jî hebîtin. Eger hat û tu dîrasa emeliya tenzîmî û îdarî bikey, bi dîtina mezintirîn hêz, hêza menewî ye di nav her rêxistinekê de, hêza menewî. Her gaveka ruha, em bêjin ruha menewî. Wextê ruha menewî di nav tiştî de nema, hindî de emkaniyat jî hebin, ez bawer dikem încaz dê lawaz. Em şên bêjîn li vî maweyê çoyî ku me hemiya hizir, me hemî em gihiştine wê baweriyê wekû ev saziyê di girêdayê Rêveberiya Rewşenbîrî ku em şîwê tîm kar dikin. Bi rastî ne ew e ku Midûr Amê heye, Midûr Amê Rewşenbîrî ye, dê biryarê fewqî de ten. Em wekû tîm dirînine xwarê, bernameyê pêk ve didanîn û em hemî jî li ser çi bisporî bî, em hemî hevkariyên di gelêk de ku wî karî bi ser bixîn. Bo vê qonaxê jî me hewl da li gel hemî wa biraderê di xwe ve bi spasî ve ku rastî tîmekê gelekê baş me ye heye li va saziya hemiya bi ruheka menewî ya muşterek gelekî şol dikin. Me hewl da ku em ruha menewî bedîlê bedîlê va emkaniyatê yê yê iqtisadî wan em peyda bikin. Û eger em zivirîne ve bo bo ewamilê tehdîda tarîxê ew çi ne tehdîdê tarîxê dikin? Komeka fakterayê ewamilê de ku em hemî jî gihiştine wê baweriyê Ev e eger te serkirdetîkirineka baş di karê xwe de bikey, em bawer eger te aborekî baş hebî tu serkirdetîkirineka baş nekey di wî aborî jî têk dey. Nimûna vê manteqî jî gelek ya hey. Iraq ez çên bêjim behreka samana, samanê suriştî û emkaniyatê iqtisadî û ew hebûn bes ku serkirdetîka baş nehate kirin. Me dît çarenivîsê Iraqê çi lê hat. Ji ber hindê jî yeke ser astê saziyeka biçûk jî tu hizir hindê da bikey. Me hizir tu wê da kir bi şêweyekî xwebexş, ruha xwebexşî di nav biraderê xwe da pêz bixîn, ruha menewî di nav wan da pêz bixîn. Ev e bû fakterekê esasî ku bi şêt bi şêt 10 saeta piştî karê xwe jî bê beramber kar biket, pêxeme tu êkê berdewamî bide te karê xwe. Û ev e bûye bi dîtina min ya ku gelek ez Ez bi tehedî jî dibêjim, eger hat û dîrase jî ser bête kirin ser gelek rêveberiyê me li wextê bûdce hey di vê ezmê de pitir karê kirî şîngê. Pitir karê kirî û ez şên bêjim kualîteya wê jî nehatiye xwarê wekî de. Ev e ku cihê ser rawistiyanê ye bi dîtina min. Yanî ev e êgem rêveber e ku dibêjîtin bi xwebexşî berdewam kar tête kirin. Çimku ez bijim gelek cara me rêveberî nane vêrê hemî bi gazinda wê çendî xwebexşî heta hedekê ye. Eynî dibîşe te heker ez xwebexş bim dê du heyva sê heyva dê digel te bes ev e êkem rêvebere bijî sê sala kesan xwebexş şol ket kualîteka baştir û beramber jî îne û. Ne ew ew xelkê cuz'ek ji we digel de xelkekê yê ne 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 muwezif e ne eqd heye lê ev xelkê fermanber jî Bes ku 10 maf saeta li belê dewama xwe ku zêdetir mafê şol wê ket ew e ev e wî meselen wextê saet sê xwebexş e. pişte mala xwe Belê besiyê belê. hey saet êkî şevê jî neçû Ê eve. ev e jî xwebexş e Belê Seydo. teb'en xwebexşî ye çiko mafê wî ye ku imtiyazê zêdetir wergirî. Ez saet sê jî dê çime mala xwe kesê jî Belê heq ser ne bes teb'en. pa wextê mîn heta Belê. saet dehê Îja şevê. ev ew ku îzbata xwe bike bi rastî ew giyanê tîmê ku bi ruheka giyanî ya birayetî em gelek kar dikeyn. Armanc pê ew e ku di vê qonaxê de dîsan jî gelek biraderê me daimen tekîdê li hindê dikin, bêjin pêşmerge ev rûke li berokê şerî yê şerî diket ku em li vêrê bi aram jîn. Bo çi em wê tedhiyê nedeyn beramber wê di aramiyê de em wî karî nekeyn. Bo çûneka Ev e cihê bûye xwe de. rastî ev e jî fakterekî gelekî mezin bûye. Ez bawer dikim hekê em di vî wezî de nebûn rengê gelek şiwa biradera jî ew kar nekiriba. Lê ev e jî cihê xweşhalî ye ku giyanê niştîmanperwerî Yê master lê hatî di van bûyerê di vê dûmayê hatine pêş. Zor can e. Mamosta çîne ser tewerekê dî. Hola Mihemed Arifê Cizîrî mamosta. Çi lê hat? Gehişte kîş qonaxê? Hola Mihemed Arifê Cizîrî bi rastî her destpêka wê me wekû min propozelek ser du asta me da parêzgehê. Ew jî êk eg me me em gel çareseriya duyê bûyîn ku eger hat û bête xirabkirin û ser şûnî avahiyekî Hema nî esas ve bête esas bête xirabkirin. rakirin û li erd piştê jî yê hey ku pitir mezin bît binê wê xir bine qaat û cihê temarîna wa da ku gelek zixt nekevîte ser qaê û xirab nebîtin. Ew êk bû qaeka ya bi kualîtetir û meztir ser bête avakirin. Ew êk bû ya dijî termîn bû bête kirin. Lê cihê daxê û ev qeyrana çêbûy kar tê kirin hemî projeyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez şîn bên bêkirî ku komeka projeyê me yê dijî yê roşenbîriyê Rawsiyan Qel'a Nizarkê ye me projeyê sê qaêt roşenbîriyê dî hebûn ku heta parê wê jî hatibû çûbû tenderî jî lê parê wê kêm bû çi miqawilan belêndera wernegirt neşiyan kar tê de bikin me dabû Wezareta Textîtê ku neh sedê qanûnî in îzafe bîtin ev qeyrana bi ser hat siyûlet benka de nema Eger ew muwafeqatê wê jî hatibûn bi resmî jî ku sê qaîd yê cemawerî li Duhokê bêne çêkirin. Dîsan gelek projeyê me yê di jî li ser astên roşenbîrî çi li qeza bî çi senterê parêzgehê bî. Dîsan ew projeyê diyê yê lawan û werzişê jî ku qîtaê cuda ne jî lê ji rûyê hendesî ve her tirêka rêveberiya me re têne çêkirin ew proje jî gelekê timanê rawestiyan. Qaa Mihemed Erif êk ji wan e. Dîsan bo vê yekê jî ku bi rastî qaa Mehmed Arif wek keltoreke di bajarê Duhokê de. Keltoreke di bajarê Duhokê de bi taybet jî ev kesên şanovan, muzîkjen, sînemakar rojane bi mala xwe dizanin bi rastî. Ez jî yek ji wan im wek rêveberê giştî me bîrhatinê di gelek mazinê teyên salê di nota heta vê gavê di gel de gelek berhem me yê li wêrê encam dayîn çi wek ekter bît çi wek beşdarî bîtin em ê di wê qaê de em şên bêjîn em li gel wê mezin bûyîn. Ji ber hindê jî yanî wek ku dibêjin li dev me bi xwe jî qa tiştekî gelekî giring e bo bajarê me. Ji ber hindê jî eger hewe dît bît li îlamê jî de me karekî xwebexşî hemî ew fermanberêt me û gelek şanokar û muzîkjen û xelkê hunermend û roşenbîr me bi şêweyekî tewî ku metirsî jî li ser jiyana wan hebûye gelek ji wan nexweş jî ketin me ew qa xir paqij kir. Ew pîsatiyê di nav de ez şên bêjim tana me yê derê xistî û birî Qonaxa paqijkirinê di nav de xilas bî. Ew kursîkê di xerabûyî xirmeyê di rakirîn. Dîsan ew ê di baş xira li senterê wê me niyete pêlîn. Em vê gavê li ser seqfê wê kar dikeyn ku bi emkaniyatê di gelek kêm çareseriya seqfê wê bikeyn. Ji nav de hinde mualecatê di fenî ku midûriya me ya teşkarî bi spasî ve di hindek mualecatê di fenî ken. Me divêt ew besamatê di sotinê jî her tê de bimînin bes me baweriya heye em dê şên li misteqbelekî ne gelek dûr em kar tê de bikeyn. Zor can. Şêwekî mueqet heta para tên. Bes çend can e em bijiyan, çend xweş e ku hola Mihemed Arifê Cizîrî ew her mînît yanî çi cara nehête xirabkirin wekî cenabê te gotî keltûrek e. Me belku hindek cihên dî hebin em holê mezintir lê çêkin çi nav bajêrî bît yan dervey bajêrî bît. Elhemdulillah evrûke rêkê çine hemî erde û em bijîn gehandin jî ya bi sanayî keftî. Çend xweş e ku ew hemû em bijîn bêhna hola Mihemed Arifê Cizîrî neçît. Ew ew dîware bimînît, ew nivîsîne her ew bîtin, ew derge her ew bîtin. Tiştekî gelekî xweştir nabît. Ku em şinî nîkeyn û em bêjîn eva dîkoratê di vê gavê lê bidanî. Rastî her holekê armanc pê ew e, armanc pê ew e tu wek bên berhemî tê ve encam bidey. Armanc pê ew e, me divê bigihîne wê qonaxê ku berhem tê ve bête encamdan. Lê ev e nabîte hola êkê. Duhok pêwîstî bi deha holê dî ye yê di baştir û bi kualîtetir jî. Bi rastî me foksa xwe ya esasî heta ser astê wezaretê jî, wezîrê roşenbîrî jî bi xweşhalî ve ku xelkê parêzgeha Duhokê ye, me bi deha care digel behs kirî ku fokseka mezin bêxine ser. Heta di projeyê xwe de berî nuha ji me got, Sê muwafiqa du qa'a ser astê wezaretê hatî, êk jî ser astê geşepêdanê muwafiqatê wan hatibûn lê ev siyûla benka wan tesîr lê kir. Dîsan mucemî'ê sînemayî ku komeka hola dê tê ve wê çi holê mezin çi holê piçîk wekû şên vîstavala sînemayê tê de bikin û hemî biya vê dijî dê şên îstîfadeyê lê kin. Dîsan bi xweşhalî ve qa'a Sêmêlê ku geleka nêzîkî Duhok e qa'eka geleka bi kualitî ku nêzîkî hizar nefera tişên têne çin komeka cenahê dî wekû workshop û tiştê tê ve ya nêzîkî me em şên îstîfadeyê lê bikin. Dîsan li Şêxan muwafiqa qa'ekê hatî qa'eka cemaweriya mezin ji hola Mehmed Arif jî master ew jî ev îşkaletê de hate hate kirin. Eger ne proje berdewam bûn lê ev qeyrana peyda wî bi rastî kar tê kirin li hemî proja kir. Kêm baweriya hey bi taybet jî piştî wezîrê nû hatî ku îhsaseka mezin beramber Duhokê ye hey û hevkariyeka geleka baş me hey lê desthilatê tu jî danîne ev rûke bête ez şên bêjim desthilatê serokê hikûmeta herêma jî herêmê jî danînin desthilatê serokatiya herêmê jî danînin ev rûke pişên tiştekî wisa li bajêrekî bikin. Lê em ser wê kar dikin ku ru'ye çêbît. Ru'ye çêbît ku girîngiya jêrxana roşenbîrî û hunerî li bajarê Duhokê em li def wezaretê peyda bikin û ya peyda bû jî bi rastî. Zor can e. Mamoste em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne be. Kak Şivan êvar baş. Kak Şivan heger kerem key. Serçava kak Şivan kerem ke. Êvar baş. Baştir se serê min. Bixêrhatina Seydayî ken. Memnûnî te me kerem ke. Rastî em şehdewlê bo Seydayî bûn ku bi şeva roj karî daye û bi kawalêtiyeka baş. Memnûnî te me. Kerem ke. Bes me diviya bi me holeka mezin panorama azadî çêkiriba çiku vîstavala çûn cih gelekê teng bû. Vîstavala Ez diristayî tênegeştim kak Şivan niza. Ya parêzgahbûna bajarê Duhokê. Vîstavala parêzgahbûna bajarê Duhokê cih lê teng bû. Belê belê. Rastî bi kalîteka baş bû yanî em memnûn bûn bes me diviya hêşta baştir ba. Belê. Te vêtin ku heker bête kirin em bêjîn cihê wê berfirehtir bîtin û em bêjîn cihekî ewî dîtir bû bête destnîşan. Sînemê bête kirin. Belê. Zor zor spas bû cenabê te. Biraderan ez hez dikim hîn dengî tekîdekê lê bikin neyê dirist bû. Mamosta ez bijim te pitir min tu di pisyara kak Şivanî Belê ez têgihiştim. Spas bo kak Şivanî. Pisyareka cihê xwe de bû rastî. Bêguman ew jî pisyareke her ji pisyarê cenabê te ku aya ev kernavala çawa hate kirin. Kernavalek bû ku mawê 5 saeta tu di nav çalakiya de dizivirî di vê qeyranê de. Ku êk dînar ne ser astê parêzgehê ne ser astê wezaretê. Me gileyî jî ne ser astê wezaretê heye ne li parêzgehê heye ji ber ku bi rastî wan jî ew dergeh nînin yê pêwîst kar bikin. Lê ev kare hemî hate kirin. Pêwîst ximet wê yekê xizmetekê pêşkêşî pêşkêşî hewlatiyê di parêzgeha Duhokê bikin. Piçekê êş û azarê tu wa kêm bikin. Zor caran. Geşê we ev wez'ê derûniyê li dev xelkî peyda bîn em harîkariyê bikin. Dîsan ev saziyê di parêzgeha Duhokê dîsa saziyê di roşenbîrî û ser astê qeza jî hemî berhemê di xwe û şiyanê di xwe tê de nişa biden û çi ser astê keltûrî çi ser astê muesesatî bîtin. Lê pisyara cenabê wî bi rastiya cihê xwe de bû. Me kombûnek ser wê yekê kir her destpêka berî encamdanê du banga de me hizir sendê. Gelek biradera jî got ev cihê teng e, kêr nahêtin, cumhur dê pitir hêt me me pêşbînî dikir ku xelkekî zor dihêt amade bît. Lê bi rastî ji ber ev ev wez'ê nuha peyda bûy û bi tekîd jî metirsiyet yet emnî jî li ser ser bajêrê me yet heyn eger hat û em em hazir nebîn. Ji ber hindê jî me neviya barê Muesesatê emnî gelek giran keyn. Ji ber hindê jî me diviya li cihekî girtî bît, li cihê girtî tekîd bû muesesatê emnî jî asantir e ku kontrolê li ser bikin wê yekê bikin. Ev e bû merema esasî eger ne li salê dî me li ser şeqamê dikir. Lê lê bi rastî jî li Duhokê me cihekî guncayî nîne bo bo îhtîfalata wan. Ser astê parêzgehê jî me projeyê teqdîm kirî lê xweşhalî ve ku bernameyê ev ê çolkirina senterê parêzgehê hey ku xirdê bîte wekû saheka îhtîfalata dîsan ew avahiyê nêzîk parêzgeha û xirdê ne xirabkirin wekû baxçe û sah dê çêbîtin. Wextê ew çêbîtin ez bawer dikem kernaval û gelek îhtîfalatê dijî dê li wê rê cihê xwe tê de kin. Dîsan ew parkê masterplana parkê Duhokê yê nû ku projeyekî dîtina min gelekî stratejî ye û yê mezin e. Navê parkê de eger hat û hate encamdan 52 donem wekû saziya roşenbîrî ber dikevin. Wan 52 donema de gundê folkloriyê hey, dîsan mesreheka romaniya hey ku cihê îhtîfalat û wa tişta dê tê de hebî, sînema tê de hey, geleriyê tê de heyn. Ev evê te jî dê bine wekû henasek bo xelkê parêzgeha Duhokê û van bisporiya hemiya ku bişên çalakiyê xwe encam bidin. Bes dîtina min senterê parêzgehê eger hat û ew proje hate bicihînan ku hinde cihê hatine xirabkirin jî lê cihê dî pêwîstî hindek rûtînê îdarî ne heta têne xirabkirin û derêxistin û tewîzkirin ez bawer dikim ew jî dê kevîte karî. Zor çend. Em divê peywendiyê jî wergirîn. Kak Adil êvar baş. Kak Adil eger kerem key. Alo bira êvar baş. Serçavên min se serê min. Belê bira bira hîn baş in înşellah. Memnûnê te yîne. Kerem ke kak Adil. Bira bi xêra me mêvanê we dike mamostayê. Memnûnê te me. Fermo bira. Û tekîd Belê. Belê. Û tekîd te ku gotî xwebexş rêveberiya wê giştiya rewşenbîrê xwebexş çûn ket rast e ez xwe êk wana me Belê. Min tiştê filikloriyê hey, min min muzexaneye hey li malê. Belê. Çi meharî xwebexş ez şûl dikem bê beramber. Belê. Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Mamoste ve yekê ji xwebexşa bû ku. Bi rastî bi divêt ez ji dil spasiya vî biraderî bikem ku însaneke bi rastî ew hindek biraderê din jî her nefsî bi sporiya wî de karekî xwebexş dikin xizmeteka mezin bo bajarê Duhokê û keltorê Keltûrê Herêma Kurdistanê û Kurda dikin ku bi şêwê xwebexşî kerester dev xwe kom kirîne û diparêzin û berdewamiyê jî didenê û gelek çalakiyê me jî de amade bûne bê beramber karê kirî. Hêviya nimûnê tu wekî vî zor bin nav miletê me de. Zor can. Mamosta em ê ser holên em bêjîn sînemayê û holên şanoyê kêmbûna we yan em bêjîn lawaziya holên sînemayê û şanoyê nebûye egere ku hejêkerê va herdûka yan em bêjîn bînerê va herdûka Lawaz bibîtin bajarê me. Tête gotin ku li berê belku li emrê min nebîtin. Yanî xelkî destê zarokê xwe digirtin û çûne holê sînemayê bo yekê ku filmekê sînemayî bînin. Lê vê gavê ev tişte nema. Yanî me hola sînemayê tu cenabê te çêtir me zanîtin heker hebin jî ew in yên astê we gelek lawaz. Tu nabînî nebûna va keresta bûye egerek ku bîner û hejêkerê va herdu texa nemînîtin va herdu hûnera. Ewil dîdara xwe ya gel mîdyayê min ev behse kir. Min gotê anahiya Xwedê ewa ewa emkaniyatê me de bît em dê kar kein jêrxana roşenbîrî û hunerî li parêzgeha Dogê bi hêz bixîn. Lê cihê da xwe bû û li hemî kombûn û bernameyê xwe planê xwe de gel wezaretê bît gel geşepêdanê bît me daîmen terkîza esasî ser wê yekê kirî. Taban hinde tiştê hatine kirin lê wekû pêwîst nîne. Lê li vê domahiyê bi rastî em gihiştine baweriyê ku ser astê qîtaê am an qîtaê hikûmî renge tu neştî ewa pêwîst bikey. Lewra jî me digel digel weberhênanê an ku îstîthmarê me hewl da ew projê têne kirin li sinorê parêzgeha Duhokê projê di keltorî jî di nav de bin. Ji ber hindê jî ev roke rastî li ser astê sînemayê me tiştê başî heye di Duhokê de. Li Mazî Mall me sê sînemayê kualitiyê gelek baş, teknîka geleka baş yê heye. Family Mall ya tête çêkirin nêzîkî heşt sînema bi kualitiyê baş û bi teknîkeka geleka baş tête kirin. Ev bi xwe jêrxaneka geleka baş e. Dîsan bernameyê heye li tenahî dê molek çêbît sînemayek dê di nav wê jî tête kirin. Ev e heşt zayden sê zayden êk ev e dibîte hecmekî gelekî baş. Dîsan ev sînema Newroz eva li senterê parêzgehê bi rastî ew ê sînemayê sum'ê sînemayê li bajarê Duhokê têk daye. Me li serastê parêzgehê jî me me behs kirî bi xweşhalî ve. Parêzgeh piştevaniya me kir dîsan gel şarewaniyê eqda wî ew belenderê ew ê wergirtî eqda wî li nîzik sala dahatî de dê xilas bît dê wê teslîmî rêveriya rewşenbîrî ket. Em dê hewl den gel gel belenderekî ku vê bi kualitiyeka baş û di bin şirotê di keltûrî ve bête kirin pêxemet wê yekê careke dî sum'ê wê bi zivirê te ve ku ew jî ew sînema jî ji hola Mihemed Arif kevintir e keltorê bajarê Duhokê de. Lê kualîtiya wê û cihê wê jî piştî sotina ew bazarê li Duhokê kartêkirin li wê hemî jê kirî lazim e ser şûniya û bête avakirin û çêkirin. Bes bi şertekî ben mercê yê siyasa keltorî ya Wezareta Roşenbîrî ve. Zor car. Mamosta, du cara cenabê te gotî sim'eta sînemayê li Duhokê ya şikandî hola sînema Newroz. Sînema Newroz sim'eta sînema şikandî. Sim'et şikandin yanî çawa şikandiye? Wî texîr kiriye şûlê xwe nekiriye? Da temam ke mamosta. Yan hindek tişt di wêrê ve têne gotin ku têne kirin ku xelk jî gelek cara dibêjtin here hola sînema Newroz dibînî ka çi tê de kirin. Yan tiştê tosa têne kirin yanî em bêjin ku sim'eta wa ya exlaqî mesela hindek tiştê exlaqî ne ciwan wêrê ve têne kirin. Carê êk têgehê exlaqî renge dîtina min wate jêk cuda bîtin bo wê. Ez wextê dibêjim ez nahiyê nahiya sînema hunerî de ez dibêjim. Sînema hunerî, sînema tîcarî û sînema hunerî sînema tîcarî jî giring e di bajarê de hebît. Lê ew canibê wê hunerî vê neyête ji dest dan. Dîsan jî eger sînemayekê eger hat û tu tu neparêzî ji bilî ku mesela teknîkê wan jî lê eger mişik bin bin qenepê tu wê re hatin û çûn dê çi hebît? Paqijiya wê neyête parastin. Dîsan bernamê bernamê wê yê nîşandana filma eger ew bername ney medrûz bît bo bo çi fîeteka umrî tête pêşkêşkirin eger hat û filmek meselen ser hijdê de vê berê xwe bide tê îhtîmal e zarokekê çite pêş dê kartêkirina wê ya exlaqî çi bît ser wî kartêkirina perwerdeyî dê ser wî çi bîtin em dîtineka ya saykolojî ya perwerdeyî jî berê xwe dideyne sînemayê. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta, dê vegerîne me. Kak Bijar êvar baş. Kak Bijar kerem ke. Her li ser mesela sînema ticarî manê diçûmin ew jî hesêba sînema ye. Belê. Û mesela heke kesekî vêtin karekî diçûmê nîketin. Belê. Û ew kare ticarî bîtin. Belê. Bazaran va çê hende cihên giştî ne. Dibîne mirovî ka tu her yekê dest min ji kawiyeke mesela wezareta rewşenbîrî bitinî erdekî bît. Îca eger kesekî vê karekî wisa ticarî ket, erê dê hewiya Wezareta Rewşenbîrî û cihekî wisa têdenê û rekê pê biden ku wî karî bikin. Zor spas. Ev pirsiyara me ev e. Memnûnê te me. Kak Bijar behsê wê çend ket heger êkê vêtin karekê bazirganî bike dê biştî ka hewiya xwe bide ve. Yanî hîn wek rêveberiya rewşenbîrî dê hewiyekê dene kesî ku vêtin karekê wisa yê sînemayê biketin, em bêjîn filmekê çêketin, heta dîmayê tiştekê wisa biketin. Yan her ê ku zewqê xwe şêt biketin madem wî alavên karî hebin û kesan hebin bo kar kin. Nîne di hemî dinyayê de însanek biçît ser bi xwe biçît welatekî, karekî, hunerî, keltûrî û di her biyavekî de kar biket eger her du destûriya destûriyeka yasayî wernegirîtin. Bi hindê jî her karekî keltûrî û roşenbîrî bête kirin sînorê parêzgeha Duhokê de vê muwafiqata bêtin rêveriya roşenbîrî wergirîtin dîsan dîşte karobarê di nav xweyî Li parêzgeha Duhokê destûrî bo tê didan eger hat û ew kar karekî di ast da bîtin. Karekî yê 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 bêast nebîtin, karê bêast rastî em xwe lê nakêne xwe dan. Lê karekî ku em şên bêjîn dê dê îdafeyekê ke dê. Dê xizmetekê ketin dû biyavî de em bêguman harîkariyê digel dikin. Zor cane. Bes bêyî wê neşitin. Çunku asayîşê muesesatê emnî heqê heye ku her kesek serbixwe kar neketin dû jî de. Mamosta, ser rewşenbîriya zarokê, hîn wekû Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li Dihokê hîn çend ser rewşenbîriya zarokî kar dikin. Heger me zarokekî rewşenbîr hebîtin, me dê civakekî rewşenbîr hebît, dê musteqbelek û ayîndeyekî rewşenbîr dê me hebîtin. Yanî eve tişteke guman li ser nîye, çimku her tiştek bîtin li biçîkatiyê dest pê ket, em bêjîn zarok la pereyê spî hete çi divêtin dê li ser nivîsî. Hîn çend bo vê texê kar dikin mamosta? Bi dîtina min carê berî beyne ser Wezareta Roşenbîrî, Wezareta Perwerdê astî ku erkê wê ye yê esasî di nav qutabxane ku karê me renge temamkerê wan bît. Dîsan mîdya jî karekî baş diketin çi ew Ser astê wan TVyên zaroka yan ew bernameyê yê televîzyon û radyoya bo zaroka têne pêşkêşkirin ew jî dewrekî feal digêrin. Dîsan malbat dewrekî karîgertir digêrin ya me wekû rûyê yê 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 roşenbîriya zaroka yeka heye bi navê rêve bîtin li goreyê astê pêdivî nebîtin ew jî girêdayî karê zaroka kareke emkaniyatê mezin pê dibên. Ji ber ku zarok her înan û birina zarokî emkaniyatê mezin pê dibê, berpirsatiya tê de heye. Li serayê vê yekê jî li goreyê wan emkaniyat pitir ji wê karê hatiye kirin. Belge jî li vê domahiyê ji bilî ku ew emkaniyatê me wek ku rêveberiya giştî û wê rêveberiya taybetmend bi zaroka ve ew hindek berhem encam dan di vê salê de sererayê vê qeyranê jî lê piştî ku em ketine di vê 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 bertengiyê de ku çi budce nîn eve çend sal e ji bendê jî me qest kire Munazamatê Dewlî, taybet ji UNICEF, UNICEF beşê zarokayê hey, me komeka proje wergirtin, projeyê zaroka jî di nav de bûn. Projeyekî çarheyvî me yê zarokayê wergirtî li nav çar kempê yê di Awara de, dîsan çar ciha li senterê parêzgehê. Ew kemp hindek ji wan kempa dikevine sînorê qeza jî de. Me pêxemet wê yekê armanc ew bû ku qeza jî, kadrê me yê qeza jî beşdar bî tê de. Ew proje ev e heyvek der ku bo zaroka tête encamdan workshopên çar biyava de berhemê wan dîsan tête pêşkêşkê rojnameyek tête rojnameyeke di van her heyvê dê rojnameyek ête derêxistin ededek ew edet 8000 dane dêne dêne derêxistin berhemê wa zarokan e. Ew workshopê têne kirin berhemê wa zaroka dê dê înîkas ket û dê xwe tê de bînin. Ew 8000 serwa ji têne û ser xelkî ji têne dabeşkirin. Dîsan workshopê dî bo zarokayê di sînemayê di heyn, yê di şanoyê di heyn, edebê zarokayê hey, zêdebarî wê rojnameyê li ser hunerê foto. Armanc pê ew e zarok xwe tiştekî de bibînît, mewhîbek li dev peyda bît paşerojê û ew bi xwe xwe bibînît û tenzîma wî ya ya mêşkî jî tê de tê kirin di nava finûna de. Dîsan bernameyê diyê di heyn, proja roja êkî şeş, roja zarokê cîhanê, Komeka çalakiya wekû Tu êdî razî bûyî êkê şeş li Dihokê hatiye em bijîn encam dan. Êkî şeş li gorê van imkaniyata taban her tiştekî vê gayê tê kirin ez bijme te 20 salî renge cihê tumuha min a bîdin. Ew tiştê hemî ye em encam bideyn wekû rêveriya giştiya roşenbîrî. Lê wextê te nebînin tu tiştekî dikey tu her çi nebî tu zamîrê xwe mirteh dikey beramber beramber ew erkê te hey tu ger ne li gorey ew planêt me heyn wekû rêveriya giştiya roşenbîrî Ew plana du planêt me danayîn ser astê Wezareta Roşenbîrî, ser astê geşepêdana herêma. Ez bawer dikim eger ew plan cih kiriban Duhok deşta qonaxeka dît warê roşenbîrî hunerî de. Ji ber ku me baweriya pê yekê ke hey ku roha beşdariyê çêbîtin. Xelk beşdariyeka karîger projêt me de biketin. Ji ber hindê jî gelek va projêt me yê mezin de em daîmen şiarê beşdarîkirina xelkî di proje de dihajoin. Hemî reng kernavalê de êk digirin. Hemî reng yanî hemî dîtin, hemî boçûn, hemî hemî da bibînin tu yê da. Ev ê bi rastî jî ya me wek ku xelkê parêzgeha Dihokê û Herêma Kurdistanê bera bexteweriyê dibet, em şên xelkek bêy întîmaat, bêy bidîtinê cuda, bêy bertengî em beşdar kên projê di xwe da. Û hikûmet di vê qonaxê dahatî da vê divê bi xwe vê bere vê ve biçîtin. Çiku bi rastî Herêma Kurdistanê tehemila wê yekê naket ew bi xwe ye biçîk e ku vê jêkvebûnê pitir em peyda bikeyn. Rastî em kar ser wê bikeyn. Ji ber hindê jî ez hemî hemî dîdarê di xwe da dibêjim. Destpêka hatinameya rêveberiya sê qiyam bo karê xwe dana anku sê biha. Êk, genç reqem êk uqûlêt makewa gencî diket. Anku ne genç wekû umir tenê. Ku umir gelek giring e eke xibret gel dabît lê eqlê genç em bêjîn. Du, beşdariya xelkî di projeyê me de sê îbda di karî de. Bes beşdarî bi rastî beşdarî xala serekî ye. Ku her projek serkevît. Ez şên bêjim ev karê nuha jî xwebexş jî dide kirin. Ji encamê wê ye ku em hewl didin xelkek beşdariyê biket, xwe tê de bibînîtin, destxweşî li wî karî bikin ew ê kirî ne bi tenê xwe ezalatê xwe bînine derê û xelkê dî xelkê yanê wan xira di xizmeta xwe de bi kar bînî. Em hewl dideyn vê bikin. Ez bawer dikim şekê berdewamiyê bideynê dê karekî baş dide kirin. Planê me hat ban me budceyeka baş li geşepêdana herêma danabû. Ku li ser astê her qezayekê me boyereke mezin hebît ku salane ew qeza hêdî hêdî ew boyer mezin bît li ser astê parêzgehê û piştîngê biçite ser astê Herêma Kurdistanê biçite ser astê her çarparça. Ku wextê dibêjin dergehê Amêdiyê tête derê ew çalakî rast xelk bizanît ev vîstaval e, ev kernaval e bizan Amêdiyê tu wê re binyasin. Akirê jî wisa û Amêdî Zaxo jî wisa û ev jî wisa. Dîsa li senterê parêzgehê jî di sê boyerê mezin me hebûn. Zêdebarî wê bo bo jêrxanê jî koma ew stratejîya li wezaretê jî têt. Me bo wê jî li ser astê wezaretê me budceyek hebû ku em wê wê stratejîya ta wezaretê ku li salê borî belavkirina qiyemet medenî û mefhûmê hewlatîbûnê bû, çemkê hewlatîbûnê bû. Di vê salê de ew stratejîyet nehate danan, lê min bawerî hebû ew jî ji ber vê qeyranê bû. Eger ew ew plan cih girtibûan ez bawer dikem de de werareka mezin ya roşenbîrî û hunerî li bajarê Duhokê ê kirin. Zor can. Mamosta da gelek gazinde li ser wê çendî hebû ku TVyên me bi giştî her êk rad miselseleyekê, dramayekê li şaşa xwe balave diketin bêy ku êk bêjîtin eve ne kêr me nahêt, kêr civakê me nahêt, gel adet û teqalîdên me naguncîtin, axiftinên kirê tê de ne, gelek tiştên em bêjîn ne ciwan tê de ne. Hîn weko Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî boçî hewa rolê xwe di vê çendê de nedîtiye ku nehêlin TV vî tiştî belav ken. Vekir jî bête diyarîkirin bo xelkî xirekê me ev televzûne ev TVye em divê li gorey vê yasayê yan em bêjîn bi rêka Wezareta Rewşenbîrî dê kîtabekê bo firêkeyn Tu tiştekî xelete dikey, vî tiştî xwe lê dîr ke. Xwe lê dîr nekir, me dawa karê giştî heye û em şên pêrê re em bijîn, çareseriyekê bo bibînî. Belê. Pisyareka cihê xwe de bi rastî. Hekî wekû şexsek pisyarê ji min bike renge ez cewaba te bidim. Lê wekû sazî karê dramayê di rêveriya giştî de nîne. Tenê midûriyeka heye ser astê Wezareta Roşenbîrî karê dramayê diket. Eger ser astê midûriyatê di am karê dramayê nîne, sînemaya heye. Tabiî hewe nîne hîn biçin dîv televzûna bigerin bo çî eve tête xwarê. Yek car Tenê Wezareta Rûşenbîrî, Midûriyeke Am ya Çap û Weşan û Ragihandinê ya hey li ser astê Herêma Kurdistanê. Çimku evê kartêkirina xwe belku te jî dît bîtin zarok eger yanî hindek zarokên heyîn xwe birîndar kirî hindekên heyîn xwe kuştî yanî yê çi teqlîda şaşê ya kirî. Bi rastî gileya dramayê vê ji me neyête kirin çiko hêç ne li dûr ne nîzik ek dînar jî wekû budce bo meselê dramayê bo me nahêt ne me me hîç saziyek jî bi karê dramayê ve li parêzgeha nîne tenê li ser astê wezaretê wî karî dikin. Bi hindê jî em berpirsatiya wê jî wernagirîn. Lê wekû şexsekê kê pisyar ji min bike min jî ew gileyê diheyn. Dramayê jî ya zeîf e li sinûrê li Herêma Kurdistanê bi giştî û li parêzgeha Duhokê bi taybetî jî. Karê dramayê gelekî lawaz e. Ew midûriya ser astê Wezareta Rewşenbîrî jî bi rastî ez nizanim fakterê wê çi ne lê wekû pêwîst neşiyaye xizmeta biyavê dramayê biketin. Taybet li parêzgeha Duhokê ez şêm bêjim ev maweyê ez hatîm Ek dînar jî bo bo karê dramayê nehatiye parêzgeha Duhokê. Hewe çend girêdane digel peymangeha ciwan heye mamosta? Hewe agehdarî ser êk û du heye, girêdanek we digel heye? Du wezaret e. Girêdayê wezareta terbiyê ye. Perwerdeyê Ya me wezareta roşenbîrî ye. Bes karê we bo hewe vedihêt dî Belê, me peywendiyê gelek bi hêzê diheyn. Ez bawer dikim heke her li saytê me bere xwe de nê jî heta me xelatkirina midûrê wê jî yê kirî û xelkê wê jî yê kirî wan biya we de. Hemî çalakiyê wa jî em nêzîkîn. Lê Ew ez şên bêjim wekû kargehek e. Peymangeha Hunerê Ciwan, dîsan Kolîja Hunerê Ciwan kargehek e derêxistina kadirî, ew kadirê wextê texerruj dibîtin êdî dibîte milkê me. Yanî ew ez şên pal palene bo me. Durist e. Palene bo me ji bi hindê jî Peymangeha Hunerê li def me tiştê zor pîroz in û hêjan e li def me wekû Wezareta Roşenbîrî û Rêveberê Giştî jî. Ji bi hindê jî Çunke her talebe ne yê tên gel me kar dikin, yê tîpa da kar dikin, yê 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 projeyê me da kar dikin, yê rolê gelek baş jî dibînin. Gelek qutabiyet hebûn, îhtîmale ji midûrekî me pitir karê kirî. Zor can e. Mamosta, boçûneka geleka ciwan e, em bijîn kargeheke zor can e. Ez lê ser êk xal rawestim ku ew ê kargehê belku heta vê gavê em bijîn zî tê de hebîtin û lawaziyeka êkcar zor e. Ez ê zivirîn me ve barê zarvekirinê de. Boçî heta vê gavê me zar. Henî heker hebît jî gelek astekê lawaz de. Tu nabînî her eve bûe. Ku şaşe her TVyek biçîtin penayê bû dramayeka biyanî be çimku wîya xwe malî nîne. Başe me çêrok nîne em ser çêkeyin, me alav nînin em ser çêkeyin, me cih nîne. Bes heger tu destpêk û dîmayeka bêyî dû bizivirî dibîşte te me zar veker nîne. Derhênereke meselen dêniye vêrê rûyîn te xwarê dibîşte te min zar veker nîne. Kêşa min a serekî ew e em nahêt. Kur yê bi zehmet e heta bêt. Muhîm yanî boçî me zar veker nîne. Êk carê şivî bû te jik cuda kiriban. Çunke êk peymangeha hunerê ciwan beşê şano ye. Drama bisporiyeka dî ye. Ew jik cuda ne. Ew wekû zarveker me komeka zarveker a heyî di biya vê şanoyê de. Ku peymangeha hunerê ciwan erkê wê ye zarvekerê şanoyê dertêxît neyê dramayê. Lê ew her derhênerekê heyî bila sînarya xwe bînîten bi seda ekterê heyîn li parêzgeha Duhokê û gelek ez bawer dikem rolê gelek îcabî û baş jê em çîn wêtînî mamosta dê sehkey kiçe ya ku em bêjîn Bakur ya înay Başûr ya înay xelkê Duhokê divê guh li deng. Çendê xelkê Duhokê jî beşdar bin digel de. Gelek kêm. Têk ne ez digel nînim. Vê gavê her her filmekê çêdibîtin ez şêm bêjim Duhokê de renge tu tu montêrekî baş bînî êkî ronahiyê baş bînî evê teknîkar. Lê ekter bara pitir xelkê parêzgeha Duhokê ne. Evet hemî projeyê me yê sînemayê de vera xwedê behra pitir xelkê parêzgeha Duhokê ne. Ev ê têne vêrê. Têne kirin. Lê wî xelkî nahiya teknîkê de bi rastî ez bêjim de em zeîf în çiko ew teknîka pêtivî heta nuha jî şerîkatê productionê li ser astê herêmê û parêzgeha Duhokê ji nîvê li Duhokê bi xweşhalî ve sêçar me gelek palpiştiya we kir wekû daîra sînemayê wekû rêveberiya giştî jî ku vebin. Em dê palpiştiya we jî ew biya quwet bît çiko wextê şerîka productionê çêdibêt bi sporî dê tê de çêbin wa bi sporiya dê teknîkara jî pê gehin û dê şên berhemê sînemayî jî encam den paşerojê wekû veberhêner dê te pêş biya vî de. Lê ew karê cenabê te gotiye dramayê îxtisasê me nîne. Lê ew pisyara girêdayê Peymangeha Hunerê Ciwan ekterê gelek hêja dertêxîtin û rojane jî û bernam bernamê me de komeka urûdê çi ser şari'î bin çi urûdê dî bin çi xwe ve înan li ser astê herêmê li ser astê derve wekû şanovanê di parêzgeha Duhokê ez şên bêjim bizava şanoyê li bajarê Duhokê li serayê vê qeyranê lê karekî gelekî baş ku em îftîxarê pê dikeyn ku gelek karê başê kirî. Te bawerî hebîtin çar heta pênc roza li parêzgeha Duhokê yê yê çûye Elmanya, yê çûye Elmanya, yê çûye Stenbolê, yê çûye Diyarbekir, yê çûye Batmanê, ek dînar wekû rêberê giştî me nedayê xer xwebexş ser hisêbê xwe pilêt û ew yê çûn wê dihatîne vejîn. Ev cihê spasî nîne xelke vî karî diket. Li ser astê vêrê bi deha rot yê rot derhêner, bi ekter ve, bi xelkê teknîkar ve hemiya karê dikirîn ek dînar me nedayê û erdê xwe bi heyvayê diketine di prova de bê îmkaniyat û erdê teqdîm kirî tehediyek beramber vî zirûfî. Xelk tête pêş mamosta. Xelk têt û gelek berfirehî jî. Zor car. Cumhurê şanoyê gelekî baş bû. Baş e. Min viya tu bêjî gelek berfirehî. Gelek cara dihê belku cih nîne tu bi rûnge xwarê ez gel te me. Bes hewe çend hewl da ku hîn wî grûpê şanoyê wê bînne ser cadê, bene komalgehê, bene qezayê, bene nahiyê. Hatim cih nebît rûn me xwarê, yanî min heqê hey ez bînim. Xelkî gundekê heqê hey bînît, komalgehekê heqê hey bînît. Yanî hewe çend hewl da ku hîn biçine nav xelkî, ne îlla ew bên. Ew jî heye. Yanî berî nuha ez bim berî maweyekî ew şanoa gerok hemî va senterê di parêzgehe û parka û li hemî ciha Êk tenê tumuha xelkî têr dike. Ne ne. Mebest berdewam li ciha digeriya. Heta çûya Dêrelokê jî bi malûmatê te. Çûya Zaxo, çûya di nav kempa de, li senterê parêzgehê, li va parka û li qonaxa dahatî jî di heyva heft de her di vê de ez bawer dikem li dehê wê ve bernameyekê heftiyekê hey şanoa gerok dê li parêzgehê xirê geriyêtin. Ew ji dê hebîtin. Dîsan ew biya vê dijî. Bes ez ez dibêjim eve bêberamber wextî vî karî diket û encam didet karekî gelekî baş Cihê destxweşiyê. Destxweşî ye. Bes eger hat tu bêjî cihê tumuhê ye, tu pisyarê ji midûriyê şanoyê bi xwe bikey, cihê tumuha wî nîne. Çiko wî teteleatê pitirê diheyn, plana pitira hey bo karê wan, bi şiklekî baştir, ha şanovana bi xwe jî nebît. Bes ew cihê xweşhaliyê ye. Wextê tumuhê mastir hebin, ew karekî encam hêt mastir hebît, yanî te bawerî bi şiyanê di va mirovayê diheyn ku li paşerojê wextê wez'e baş bît, yanî te umêdê diheyn di misteqbelê vî bajêrî tu biyavî de. Zor. Mamosta dayê me berev dîmohekê ve çû pisyarên me gelekên mayî. Heger te bo çûneka dîmohekê hebî tu şê kerem key. Ez dûmayekê ji dil spasiya hemî. Ew stafê Rêveberiya Giştî ya Roşenbîrî dikem ji Akrê heta Zaxo û hemî ev rêveberiyê di spor parêzgeha do hemî ew ew biraderê di xwebexş germa kar kî çi nav çarçovê saziyê da bin yan li derveyî saziyê bin wekû gencê di parêzgeha Duhokê û ez gelekî geşbîn im gencê di parêzgeha xelk dibêj gencê an cîlê vê vî wextî dibê cîleke bes yê ma bi Facebookê wa ve ez dibêm cîleke gelekî hişyar e cîlekî gelekî niştîmanperwer e. Cîleke neheqî qebîl naket, xedrê qebîl naket û min baweriya hey li ser destê vî cîlê dê destkeftêt baş bo miletê me peyda bin. Mamosta zor berêz Eyûb Remezan zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serfirazî ye. Gelek spas bo. Zor spas. Belê bînenê hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ya bername heweya rojane êvara badînan. Hîviya min ew em şev biçek xizmeta we yên berêz bikin ta muhîn û xelekeka dî.